Belê, temaşevanên hêja li ser vê babetê vê xwenîşandana ku sala 2002 yan de li Şama paytexta Sûriyê hat lidarxistin ji aliyê Kurdên Sûriyê bi boneya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan. Niha li Stûdyoya Arkê me mêvandariya yek kes yek ji kesên beşdar di wê xwenîşandanê de ku di heman demê de Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Newaf Reşîd kiriye. Berêz tu bi xêr hatî Stûdyoya Arkê. Berêz em ê vegerin sala 2002 yan de. Behsa wê xwenîşandanê ji min re bike. Bi dehan Kurdên Sûriyê di demê wê rejîma dîktator ya sitemkar de ketin kolanan li pêşiya perlemane rejîmeke dîktator xwenîşandan li dar xistin. Çi hêz li cem wan kesan bûn yên ku daketin kolanan li hemberî rejîmeke dîktator? Walla hêz bawerî bûn. Baweriyê xelkê me bûn, miletê me bûn, partiya me bû. Biryar a biryara partiyê bû. Partiya me wek Partiya Yekîtî Kurdî li Sûriya biryar hat stendin. Em ne bes di roja mafê mirova de, di rojên din jî taybet hebûn. Taybetmendiya wê ê ku zirar gihiştibû miletê Kurd wek pêncê meha daha a 62 de a nasnama Kurda ji wan hatibû stendin. Ew jî her wextekî her rojekî ji van rojê wiha me hez dikir em ji rejîmê re bibêjin em nerazî ne divê çareserî bibê. Eva mafê mirova bi rastî jî wek xelkê jî û hinek xelk kesayetiyên opozisyona erebî ê ku dîtin wê çaxê wê wextê de ez yekî nas dikim gotinek xweş got got bi vê xwepêşindana xwe Kurda dîwarekî tirsê dîwarekî mezin ne kêmî dîwarê Berlîn da erdê ji xelkê re. Bi rastî xelkê Şamê û Ereb matmayî mabûn. Maqûl heye xelk karibin. Erebên dijber yan jî opozîsyon ji rejîma dîktatorî re daneketin kolanan li gel we û ew xwenîşandan berfireh nebûn di wê demê de. Ji ber Dijim ê me wê wextê tirsê anî xwar. Wê wextê xelkê me me nikarîbû em xelkê hemû bibînin. Xelk bi me re arîkar bûn. Di hundirê xwe de, di malê xwe de. Wextê hetanî bi tu dihisiya xelk bi çavê wa re, di rûyê wa re tu dihisiya razmendîk wan heye, razî ne ji karê te. Bes xelkê bi karê pêşende bû, xelkê newêrî bû bi rastî wilo direkt wilo bê tevlî xelkê me bibê û me bibê. Bes baş razî bûn û kêfxweş bûn, xweşhal jî bûn. No maqûl heye hinek karibin dijî vê rejîma hevqas sitemkar û hevqas zordest û rabin li Şamê û li ber berlemanê wan. Baş e, şandek ji kesên ku ew xwenîşandan saz kirin nameyek radestî Qedûra Serokê Perlemana Sûriyê di wê demê de kirin. Ew name çi daxwaz tê de hebûn? Ez dixwazim daxwazên Kurdan di sala 2002 yan de nas bikim. Daxwazê Kurda bêhtir di meselê ev mumarasatê şûfînî di heqê Kurda de hatine kirin di wextê rejîma Be'es hetanî wê wextê ew bûn tê de mafê mirova nasnamê Kurda bûn derî li Kurda vebê derbas bibin silkê diplomasî û derbas bibin di hemû şêweyî de bibin hevbeş di Sûriya de wê wextê ew bû daxwazê me nasnama Kurda li wiha bizîvirê mamosta Hesen Salih endamê mekteba siyasî bû mamosta Merwan Osman endamê mekteba siyasî bû her du derbas bûn balê û paş wê de jî hatin girtin hatine girtin demeke salek û salek û du sê meha man. Çend kes hatin girtin? Ew her du kes wê çaxê di wê wextê de di wê xwepêşandanê de her du serkirdeyê ku pêşkêşiya xwepêşandanê kiribûn ê ku çûn robarê Qedûra bûn ê ku derbasî berlemanê bûn paş wê bi du roj çend rojekî ewan xwestin wezara xariciyê û daxiliyê û elesas wê guftogoyê û diyalogekî bi war bikin wan dest danîn ser wan wan girtin man hetanî demek baş man. Baş e ew kesên din yên beşdar di wê xwenîşandanê de piştî wê xwenîşandanê tu fişar ji aliyê rejîma Be'es li ser wan dihate kirin? Helbet fişar her wextî hebû. Tu carî fişar em ji fişarê xilas nebûne xelkê me. Nemaze jî xelkê ku laynger bûn, heger heval bûn, heger endam bûn di partîkê wek partiya me wê wextê a ku xwepêşandan dikir ewan dihisiyan yek ji wanê digotin ev hûn tehrîdê dikin, tehrîda xelkê dikin. Hetanî 2004 a yanî ew lêkolînê ku siyasetmedara û çalakvana re dibûn êma wextê ku em hinek ji me yê naskirî didîtin em didîtin digot evaya ji xwe yek ji encamê 2004 a hemû lo tewanbar dikirin yanî yek ji encamê ku 2002 a ev 2002 ew karê we kir paş wê jî piştî ku mamosta Hesen û Merwan derketin xwepêşandanek zor mezin yanî ew jî bû bû wek nimûnakî li ba xelkê me ji dewara zorê Qamişlo hetanî mala mamosta Hesen Salih di mesakinê Muelma de li Kornîş xelk wiha wilo di wan de bi hezara xelk derketin tim digotin digo evaya ji xwe wek muqeddîme bû jê re evaya we jê re tehrîde kir we tehdîrek jê re kir hetanî 2004 hat. Baş e, li gorî te behsa wê yekê kir ku ev xwenîşandan ji aliyê Partiya Yekîtî hate sazkirin. Li gorî ku me jî îro dîvçûn li gel li ser wê babetê kir û me peywendî bi gelek kesan kir yên ku beşdar bûn di wê xwenîşandanê de. Hat gotin ku xelkê ne layengirê Partiya Yekîtî jî di wê xwenîşandanê de Kurd mebesta wan beşdar bûn. Beşdariya jinê di wê xwenîşandana sala 2002 yan de hebû jina Kurd? Jin hebû bes ne di wê asta dihat xwestin yanî Jin ber ku di wê wextê de di wexta ku hinekî tirs û metirsî û tirs ême em Kurd jî heta astekî me hes nedikir ji ber zordestiya rejîmê, ji ber hovana rejîmê me wek zilam, wek mêr, wek xort me yela yela karîbû xwe bigire li ber îşkence û wana. Hinekî mutehefiz bes pîrek beşdar bû tê de. Pîrek rêjeya wê baş bû ê Şamê û rast e gelek xelk hebûn. Ne hemû bes biryar wek ê ku serkêşiya wê kirin bes gelek xelkê me yê Şamê hebûn tevlî vê xwepêşandanê bûn û çalakiyê ku kirin ne kêmî Baş e, ji sala 2002 yan de hûn xwenîşandanan dikin ji bo mafê Rewa yê gelê Kurd çi mafê netewî be yan jî rewşenbîrî be. Ji ber çi ev 15 16 sal derbas bûn ta niha we tu maf bi dest nexistiye? Wala ewe gelek Bi taybet piştî şoreşa Sûriyê. Gelek sedemê hene xelkê xelk Amerîka Dewlet encamê wan bi cî bi cî nebûn, armancê wan cî bi cî nebûn di Sûriya de. Ême wek Kurd rejîmek bi rastî jî wek rejîma Sûrî gihabû astekî destê wê ketibû di hemû derî de. Pencê wê ketibû di hemû derî de, karîbû rolekî û tesîrekî bike, karîbû metirsîkî li cem xelkê dewletê derdora xwe çêke, wexta ku ez nebim wê ji tiştê xerab li ser we dibên, karîbû vê nabike û hetanî gihişte qonaxekî dewleta hat ji bedêla rejîmê heta di şoreşê de jî hatin ji bedêla wê şer kirin ser erdê. Bi rastî ne di hesabatê kesî de bû. Dewletek wek dewleta Sûrî Esker ne eskerê welat bû, parastin ne parastinê welat bû, ê kesayetî bû, ê hizba bû, ê şexsa bû. Ew ê hişt bi rastî armancê xelkê me hemû bi cî bicîne. Baş e, gelekî spas ji bo amadebûna te li stûdyoya RK Berêz Newaf Reşîd, Serokê Nûnertiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê. Zor spas.